Çar sal li ser dagirkirina Efrîn re derbas dibe. Xuya dike ku dagirkerî li ser Efrîn wê dirêj bike. Eger ev rewş wisa dewam bike dê etnografiya Efrîn bi gelemperî bête guhertin. Parça muzîkek ji bajarê Efrînê ya ku çar sal ne bindest e. Hevalno ez îro we dawet dikim hûn hejdey meha bê Avdarê 2022 beşdar bibin li hemû welatên Ewropî, li hemû bajarên Ewropî ku meşan çêbikin, xwepêşîndanan çêbikin. Ev destpêşxeriyeke xelkê me yê sîvîl li Ewropa pê radibe. Li bajarê Kölnê li Almanya hejdey Adarê wekî me gotî yan Avdarê 2022 ez hêvîdar im kesên ku kanin hemû beşdar bin ku em dengê xwe bilind bikin li hemû welatên Ewropî wekî Kurd heta zanibin ku em Kurd me bihişta Kurdistanê, bihişta Rojava me ji bîr nekiriye bajarê Efrîn. Agir berdan wan xeml û rengên te. Hov û xwînxwar ketin çiyay û gundên te. Agir berdan wan xeml û rengên te. Hov û xwînxwar ketin çiyay û gundên te. Bi hesin girêdan dest û lingên te. Perçe kirin cihên cihên çelengên te. Efrîna min, xemgîna min. Efrîna min, xemgîna min. Gulbeybûna min, çawzeytûna min. Efrîna min, xemgîna min. Gulbeybûna min, çawzeytûna min. Miletê min û ezîz, xelkê min û delal, roja heşdehê sisiya em giş kom bin li bajarê Kolînê li Almanya ji saet yekê heta saete bar dikim heta çara em hevdu li wir bibînin ji bo me, ji bo Efrîna delal, ji bo her kurdikî li her deverekê. Diyaspora Kurdistanî divê pirsa Efrîn bike, pirsa xwe yê stratejîk. Her sal jî vê roja reş bi bîr bînin û bi çalakiyên protestoyî îrada xwe li dijî dagirkerî nîşanî cîhanê bidin. Ya rastî bo min ne xweş e ez behsa Efrînê bikim çunku karesatek gelek mezin bû bo me. Me gelek karesat dît û ev e êk ji wan e. Bes em ê çi bikin? Em mayne bin destê xelkê, bin destê dijmina. Wek ku dêka min digot, Digot, Yekêtiya Kurda bide min, ez ê Kurdistanek azad be. Êdî nuha wext e em bibin yek. Cegerxwîn got, Heger em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Û mixabinî ez tirsim ku em biçin yek bi yek. Êsa êsta wext e, wext e em welatê xwe ava bikin. Efrîna min binvekirin, malê me jî xera kirin, zarokê me şehîd kirin li ber çavê te dinyayê. Nebe Efrîn dûrî te me, bi rihê xwe ez li cem te me, ez qurbana axa te me, te rihê me yê Efrîna min. Dem baş Kurdistaniyên hêja. 18 meha Adarê li ber Konsuliya Tirka li bajarê Hordê nêzîkî bajarê Köln em ê li hev bicivin ji saet yekê heta saet çara û dewleta Tirk şermezar bikin ser dagirkirina bajarê Efrînê û hemû bajarê Kurdistanê. Werin em bi hev rê li ber Konsuliya Tirka hevdu bibînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de rêz û silavê Kurdistanê. Efrîn pêgehekî xwe yê stratejîk heye û armanca dagîrkeran jî ew e ku Efrîn ji hembêza Kurdistanê veqetînin û nasnameya wê ya kurdî paqij bikin. Çar sal berê dewleta Tirk Efrînê dagirker kir. Zeytûnê Efrînê ji kokê de jê kir. Jiyana Efrînê qeland, miletê Efrînê penaber kir, sirgûn kir, kuşt, kire zindanan. Werin em giştik bi hev re li hemberî vê dagirkeriyê helbestekî tûj nîşan bidin, di hîjdê meha Adarê de em gitov bibin, bi hev re em vê dagirkeriya dewleta Tirk şermezar bikin. Werin em berpirsiyartiya xwe li hember Efrîn bi cih bînin. Werin em li bajarê Kulin kom bibin û bi ezm û îrade ji dagirkeran re bêjin na, em hebûna we napijirînin, herin ji welatê me, ji Efrîna me derkevin, Efrîn Kurdistanî ye, bimire dagirkerî.